ژیاریزانên keçiyên lîska taykwando li bajarê Hesekê keça bi navê Yara Ebdilxefûr ya got gelek serkeftinên herêmî û navnetewî bi dest xwe xistin. Lewra hate xelatkirin ji hêla dibistana pilingên taykwando li bajarê Hesekê û li ser vê xelatkirinê rahîner Ebdilezîz Abê axivî. Münaseba vî yani wek rêzgirtinekê ji bo ji destpêkê de ev endamê êg li vê derê fêrî taykwando bûne ta giyanê asta navnetewî û gelek xelat jî wergirtine. Wek rêzgirtinekê û danasî jî ji bo kesê derdora me jî nas bikin di vê aloziyê de û di vê şerê li derdora me çê dibe û ser Kurda bi taybet jî ew qas astengî hebûn û hîn jî çê dibin. Yani ew qas endamê me ser asta navnetewî hene û em karibin wan xelat bikin ji bo xelkê me jî wan nas bikin. Yara Ebdilxefûr keça 19 salî ye û dibêje ew ê berdewam be di vê lîskê de. 8 salê me tekvando dilîzim. Ez gelekî kêfxweşim zigiyam heta vê astê. Ez ê spasiya mamoste Ezîz Abê dikim giyand heta vê astê. û ez gelekî kêfxweşim tekrîma min di rojbûna min çê ye. Îro rojbûna min as çêbûm tê de. Îro tekrîma min bû. Tevî astengiyên li pêşiya yarizanên Rojavayê Kurdistanê derdikevin lê dikarî bûn bigihên astên navnetewî Dara Ebdo Hesekê Ar.